Duh Konferansa Sînemeya Rojava bi beşdariya sînemeger û hunermendan dest pê kir. Îro konferans di roja duyemîn de dewam dike. Kesên beşdar bûn diyar kirin ku ew niha li ser rêxistinkirina sînema di demên pêş de nîqaş dikin. Rojava em civiyan hatin gel hevdu. Bi rastî ewqas nirx, ewqas hejmar civiyan vê derê ciyê kêfxweşî û şanaziyê ye. Ji bo me sînema tê çi wateyê yan jî em ê demê pêş sînemayê çawa rêxistin bikin me li ser van mijaran nîqaş kir. Ê niha yanî encama keda Serok Apo, encama şehîdên şoreşê Ev encam hate girtin ku niha sînema xwe rêxistin bike. Ji bo wî jî Serok Apo got erkên me yê negatîf xelas, niha dem dema erkên pozîtîf e. Niha dem dema înşakirinê ye. Bi sînemayê şoreşa xwe anîna ser ziman, çîrokê xwe anîna ser ziman, bi sînemayekî nûjen xwe ji bo demê pêş ava kirin. Niha erkêkî me yê sereke ye. Em ji bo vê erkê em niha civiyane gel hevdu û em niha vê kêfxweşiyê bi hevdu re jiyan dikin. Îro konferansa sînema li bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Helbet armancekî me yî pir mezin ji bo navê konferansê heyî, yanî hedefekî me heyî. Ji bona ênakê konferansekî vî rengî hat lidarxistin. Di vê konferansa hanê de gelek mijarên cûr bi cûr tên nîqaşkirin. Ji wan mijarên Perwerdeyê mijarên çêkirina filmê, mijarên şêwazê çêkirina film be, mijarên naveroka film çawa be û her wekî dîtir gelek mijarên cuda cuda tên nîqaşkirin. Her wekî dîtir mijarên mesela gerek mesela pêşeroja derhêner yan jî pêşeroja sînema çawa be, bi çi şêwazî be ev hemî di nava vê konferansê de tê nîqaşkirin û li gorî tiştê heyî armanc.